وەرزێچنینێ لە ڕۆژاوای کوردستانê dest pê dike. Lê cudahiya nirxê berhemên çandiniyê li cem rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê pirizgirêkê li cem cotyaran peyda dike. Got heştê û pênc lêreyên Sûrî cudahî di navbera nirxê 1 kîlo genim li cem her du aliyan heye. Adnan İbrahim yek ji cotyarên Amûdê ye gonêzî 13 hektar ji zeviyên cih û genim çandiye. Adnan dibêje masrafa çandiniyê pir giran bûye. Lewma aliyê got pereyên zêdetir beramberî berheman bide ew ê bifroşe wan. Xwedê rêya kêda a baş li merov bi merov xberê xwe bidewir yanî. Aga 315 û 400 yanî. Ez zanim bi deriyê 400 ji mir vekirî bi ez ê berê xwe bidim deriyê 400 fêdetir ilme. Wade zam wala dur صعوبات hebin da nikarim mi. Ez ê ji barî berê xwe bidim 315. Desteya çandiniyê di rêveberiya Xweser de nirxê 1 kîlo genim bi 315 lêreyên Sûrî nîşan daye. Lê lê cem hikûmeta Sûriyê bi 400 lêreyan dê were kirîn. Saziyên taybet bi kirîna berhemên çandiniyê di rêveberiya Xweser de tanûha berhemên zêde wernegirtiye. Ew jî ji ber gopiraniya zeviyên deverê nehatiye çinîn. Herûha cudahiya mezindê nirxan de bûye sedema got cotyar berhemên xwe tanûha nefroşin. نها دو و حنا حتی نها الویدکی تسلیم کم زده کمه لیم هیوی ملنا بچکی باش بن یان جی بلکی بریان دن در کوین وکی دن شخوا عمل ورن ایمی عرادی می شرکت تینش مرا ام چید کنش مرا بکر شخوا کم یاگو محدد عندیا شمال شرق سوریا بخوا 500,000 طن محدد عندیه و شخوا زیدی قاسی ام ناگرن ئیسال نێزی 47,000 هکتار genim û zêdeyî 50,000 hektar cih li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê hatiye çandinî. Li gorî desteya çandiniyê pêşbîna ew 500,000 ton genim ji cotyaran werbigire. Lê ji ber ku nirxêkirîna genim li cem hikûmeta Sûriyê beramberî ya rêveberiyê bilindtir e, dibe ku genimê here ji rêveberiyê re kêmtir be. Lava Esad, Kurdistan 24 Gundewarê Hamûdê.